Em belkî jî îskên axê em bi hişxwe anîn ji bin rûbarên binhêşiyê di şevbihêrkên kenkenî de. Belkî leylanan em kil kirin û ji tava qemirî parastin bi reqsa sê gav pêş de du gav paş de û lîrandinên berbûkên beledî ku li ser şopên pêgên wan ên kuçeyan kulîlk dibişkivîn. Em herikîn ji bin siya zeytûnên kal û pîr. Belkî aynên sî û sisêyan û carinan digotin sî û çar peşkên xwîna sor û lav. Wêneyê hunera raperîna me bendeyan bi rengên xwe neqişkirin. Belkî jî wan teyrên xerîbiyê xwe ji zinar û kelehan bera xwar dan. Bi baskên spî bûn teyrikên bihiştê û hatin xewnên me yî belek belekî car bi car. Li rojên me bûn mêvanên quncikên serê odeyan û bûn sebeb. Belkî jî ew rehên mêşeyên me yî mê şîn hatin piştî şapatên şewatan dîsa û bûn şax û awazên û sibên binê hezazan. An ew deng vedanên derbên berikên makîneyên mirinê ji sîngên terlanên eniyê xwe nedidan alî, gihaştin heta bêvil û totikan û bûn guharên guhên me. Belkî jî bi bêhna keziyên ji kokê de kurkirî, an ji şewqa zeriyên ku xwe kirin gorî ji guliyên henekirî re. Em bi roniyê re rûbirû man di ber bangê de, ji nedîtî û ji xan de em veciniqîn di şikefta hevpiran de. Tevî qitmîrên xwe û me derî vekir, ji Newroz û Kamiliyan re zindî û çavvekirî.